جیمز جفری شانده امریکای تایبەتش بۆ سووریە کۆ ڕۆژە دوشەممە گەهشتە ئەنقەرە پایتەختە تورکیە لەگەل بەرپرسیارên پلەبلێندên Tirkiye dawîn pêşhateyên Sûriye û navçeya aram gotobêjkirin. Xulosiyekar Wezîrê Berevaniya Tirkiye ragihand ku li gel James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîka ji bo Sûriye rewşa Sûriye bi giştî û avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê hate gotobêjkirin. Herwiha xulosiyekar da zanîn jî ku şandeyên Amerîkî û Tirkiyeyên leşkerî wê di encamdana gotobêjiyê de herwiha ra wişkariyê derbarî avakirina navçeya aram de berdewam bin. Weke Wezîrê Berevaniya Tirkiye ragihandiye Amerîka û Tirkiye li ser dabînkirina keş û hewayê ji bo vegera penaberên Sûriye bo ser zêdinxwerê keftine. Herwiha James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet li gel Mewlûd Çavuşoğlu Wezîrê Derve yê Tirkiye civiya piştî bi dawî hatina civînê oğlo got ku Jeffrey pêşînyarên nû derbarî navçeya aram pêşkêş kirin û ew pêşînyar wê di civînên bê de werne gotobêjkirin. Wezîrê Derve Tirkiye diriya Kanala Tîgert xeber re nameyek bo Amerîka şand û têde got ku eger navçeya aram newê avakirin Tirkiye wê operasyona leşkerî li Rojhilatê Çemê Feratê encam bide. Oğlo te kes kir ku tîmeke hevbeş navbera Tirkiye û Amerîka ji bo navçeya aram hatiye pêk anîn û hîna tu pêşketin di karê tîma hevbeş de durust nebûye. Di berdewamiya civînan de li gel berpirsiyarên pilebelendên Tirkiye James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriye li gel Ibrahim Kalin berdevkê serokatiya Tirkiye civiya. û heman mijarên ku li gel Xulosiyekar û Mewlûd Çavuşoğlu gotobêj kiribûn li gel Kalin jî gotobêj kirin. û li gorî ku rojnameya Şerqil Ewsat belav kiribû James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîkayê taybet ji bo Sûriye wê li Enqera li gel berpirsiyarên Tirkiye navçeya aram ya ku biryare li Rojhilatê Çemê Feratê were avakirin nexşereya Amerîkî Tirkî derbarî min bicê gotobêj bike. Lê Xulosiyekar û Mewlûd Çavuşoğlu bi tu awayekî behsa nexşereya bajarê min bicê nekirin. Li gorî zanyarên taybetên ku bi destê arkê geheştine. Amerîka pêşînyara avakirina navçeyeka aram ku berfirehîya wê ji 7 ta 14 kîlometran e ji bo Tirkiye kiriye û dirêjahiya wê navçeyên sînorî yên Tirkiye û Sûriye ne. Li gorî ku hatiye ragihandin heta weke niha Amerîka razî bûn li ser pêşînyara Tirkiye derbarî dirêjbûn û berfirehbûna navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê nîşan nedaye. Ji aliyê xwe ve Shone Robertson berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand û gotobêjî navbera Amerîka û Tirkiye derbarî navçeya aram û nehêştina metirsiyê li cem Tirkiye berdewam in û ew gotobêjî wê berdewam bin.